Bataniyekê. Bîne, bîne vêrê rehet, bîne vêrê. Bilindbûna rêjeya xendiqînê bî egerê qedexekirina melevanîkirinê. Mixabin û sed mixabin. Pêxemetî kêmkirina rîdanên xendiqînê li Zaxo, melevanîkirin bi hemî rengan di nava rîbarê Xabîrê de hatiye qedexekirin. Bo vê meremê jî berdewam tîmên niqumvanan çavdêriya rîbarê Xabîrê dikin û rêgiriyê li serpêçkaran dikin. Bi tinê û di maweyê ev sale de 11 kesan li Zaxo bi rîdanên xendiqînê giyanê xwe ji dest dayne. Rêje bilind bûye, lewra saziyên hikûmetê ev rêkar û biryar girtîne ber. Xweşhalî ve ji demê biryar hatiye dan ta evroke ku bite 10 roj çi haletê bijîn xendiqînê nehatine tomarkirin. Bendê jî armanc ji parastina giyanê van genc û sinê lew hewlatiyê me ye. Bi rastî jî çunkî trajediya ye ku rojane tu bibînî laşeyê sarê wan ser destê niqûvana ji avê tînine derê. Hemberî qedexeya melevanîkirinê di nav bajarê de du cihên dî êk li gundê Çemsîrmo li qeza Zaxû, êk jî li gundê Gofkê li qeza Batîfa bo melevanîkirinê hatine destnîşankirin û berdewam di bin çavdêriya tîmên niqomvanan danin. Vêrê em çi renga nahêlin çi kes melevaniya di xabîrê Zaxo de bikin. Pitiriya cihên geştiyarî ne bo hindê pitir giyaniyan yê bi selamet bitin û cihên hatine destîrdan ku li wêrê tîmê me karê wan çavdêriya xelkekê ye dana rênmaya ye. Li dîfa marên fermî û di maweyê ev sale de 38 kesan li Herêma Kurdistanê bi rîdanên xendiqînê giyanê xwe ji dest daye. Ji wan jî 11 kes li Zaxo bûyne û sê kes li Duhokê û şeş kes li Akrê û 10 kes li Hewlêrê û çar kesên dî li Soran û kesek li Helebçe û kesekê din li Raperîn û Germiyan du kes û Silêmanî jî sê kes bûyne. İslam Yusuf Kurdistan 24 Zaxo.